سکرتر اوفیس استفان دمیستورا نونر نتوین یک بوی لسوریه جیس شاهین راگهاند کو جبو گوتوبیجن نوین جنفسه کو ده 14 آدار دست ببکن کسی نو نهاتنه بخواندن. ev yek ji tê wê wateyê ku şanda Rojavayê Kurdistanê vê carê jî beşdariya gotûbêjan nakin. Profesor Boris Dolgov ku yek ji rojhilatsanên pêşeng ên Rûsyayê beşdarî nekirina şanda Kurdan kemasiyekî giring dibîne û bawer nake ku ji van gotûbêjan pêşveçûnekê berbiçav derkeve. На этих переговорах, которые должны начаться 14 марта, Divan gotûbêjan de got pêwîst e çardê adarê dest pê bikin beşdarînekirina şanda Kurdan haleteke pir neyînî ye. Lewma jî nêrîna min ji wan gotûbêjan derketina encamekî berbiçav zehmet e. Ev yek tawzdayîna dîplomasiya Rûsyayê li ber wan hêzan e got opozisyona Riyadê temsîl dikin. Meberê jî gelek hincetên cudayên opozisyona Riyadê bihîstibûn. Ez dîsan dubare bikim ev şêwaza gotûbêjan got Kurd tê de beşdar nebin gav paşda avêtine an jî tawzdayîna dîplomasiya Rûsyayê ye. некий компромисс или даже уступка российской дипломатии. Analîstê siyasî û pisporê Sersûrî Vladimir Sotnikov jî tekez dike ku ji bo xatirê destpêkirina gotûbêjin Cenevê, Rûsya û Amerîka bi awayekî demkî li ser beşdarî nekirina Kurdan li hev hatine. Может быть, что это вот некая тактическая... دەبێت ku ev yek tawîzdayîneke taktîkî ya Rûsyayê û Amerîkayê bi hev rebûye ku di encamê de şanda Kurdan nehatiye vexwendin ji bo Cenevê. Da ku pêşiya proseya Cenevê vekin û gotûbêjên real dest pê bikin. Ji ber ku paşxistina gotûbêjan bo demekî dirêj vê bi hetavataya bi paşxistina tevahiya proseya Cenevê ku ji bo 18 mehan hatiye plankirin. Lewma jî ez dibêjim nevexwendina Kurdan tawîzdayîna taktîkî ya Rûsyayê ye bo xatirê ji nû ve destpêkirina proseya Cenevê. Все-таки запуск вот этого Женевского процесса. Li gorî nexşereya ku bi biryarnameya netewên yekbûyî ya 22-54 hatiye destnîşankirin, di encamê gotûbêjên Cenevê de pêwîst e bi beşdariyê hemû pêkhatiyên Sûrî hikûmetekê demkî bê damezrandin. Eksperên Rûs ên ku proseya çareseriyê siyasî ya Rûsyayê ji nêz ve dişopînin, nevexwendina şanda Rojavayê Kurdistanê bo Cenev wekî tawîzdayîna dîplomasiyê Rûsyayê dinêrxinin. Lê di heman demê de li gor nêrîna wan di qonaqekî gotûbêjan de Kurd dê bê nevexwendin. Ji ber ku li gor nêrîna wan bêyî beşdariya Kurdan çareseriyê krîza Sûriyeyê nemimkin e. Kamî Şeddadî, Rûdaw, Moskov.